Her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û keywît revîn Dîn îman û parliman her niştiman. Dîn îman û parliman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran. Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Xortên tev hazır û amade ne. Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Temaşevanên hêja êvar baş, bi navê xwe û navê Peyv TV ez xêratinê bo teva dikim. Em hêvîdar in îşev em xelekek baş li dar xin. Sê mêvanên min ên ezîz henin, îşev mêvanê min bin. Mamoste Celal Milla Elî û Endezyar Salah Hennan û her wekî dî jî lîkolînvan Heyder Omer. Berê em dest bi xeleka xwe bikin, ez dixwazim hinekî derbarî kurtejiyana wa ji we re bêjim da ku em baştir hevdu nas bikin. Ez hêvîdarim baş biana xiraca wê temam. Mamoste Celal Milla Elî kurê îro ku xeleka me li ser e, Şêx Elî Omer Milla Elî kurê wî ye. Berî ana heta îro rojî siyasetmedar e, serkirdekî di Partiya Hevgirtina Gelê Kurd li Sûriya bû. Lê belê di sala du hezara wî dest ji karê xwe yê siyasî berda wek partîzan, lê belê karê siyasetê berdewam dişopîn. Îro ro çalakvaneke di warê meydana siyasî de û şanê am, yanî em dikarin bêjin derbarî kêşa xwe yê Kurdî ya netewî dîsa agadar e û berdewam e. Ji bêguman ji herêma Efrînê ye, ji herêma Efrînê ye, temenê wî jî temen dirêj bi mamoste Celal 70 sal e. Îro li Almanya dimîne, ev 10 salî li Almanya ye. Bi jin e û 5 zarokî henin. Ev bû bi kurtî derbarî mamoste Celal Milla Elî. Derbarî mamoste an jî endezyarê me Selaheddîn Hennan, ew jî xelkê me yê Efrînê ye, sala hezar û neh sed û şêst û sisî ye ji dayik bûye. Endezyariya xwe li Zanîngeha Helebê qedandiye sala hezar û neh sed û heştê û heşta di warê hendesa sivîl de an jî hendesê medenî ye. Diplom û magister di warê zanistên kevaliyên, kevaliyê an jî enstîtûtya de enstîtûtya keleporî. Li zanîngeha Helebê ew jî tewa kiriye. Ew endamê komela Xanî bû. Bi rastî komela Xanî dîrokek wê dûvdirêj heye di warê çanda Kurdî de ku li Helebê bibûrîn li Helebê de dest pê kir ji sala 1988 heta sala 2000. Îro ro endameke di saziya Act for Afrin an jî karê bo Efrînê tê kirin li Ewropa ew endamek damezrîn damezrandinê de hebû. Her wekî dî jî berpirsek di warê pêpênkirinên ku çê dibin îro li Efrînê di ji aliyê hêzên tenderew de. Ew jî li Elmanya dimîne ji eva demek dirêj ew jî li Elmanyayê. Mamoste Heyder Omar xelkê me ye ew ji Efrînê ye sala 1952 ji dayik bûye. Xwendina xwe di warê lîteratura erebî de beşê zimanê erebî li zanîngeha Helebê sala 1974 tewa kiriye. Nivîskarekî navdar e, lîkolînvaneke di gelek gotarê wî, berhemê wî di gelek rojname û kovarên Kurdî hatine belavkirin. Çi bi zimanê Kurdî be, çi bi zimanê Erebî be. Bi rastî gelek û di warê rexnê de ew jêhatiye. Ji berhemên wî yê gelkî navdar Ehmedê Xanî, Feqê Teyran, Edebil Folklor li Kurdî an jî Toreya Folklora Kurdî. Ew jî li Almanya dibîne û yek ji wa kesên ku berpirsê xelata Osman Sebrî ye. Bi kurtî tiştê nav destê min de ev bûn derbarî Hesê Mêvanê min ê ezîz. Em ê ana dest bi xeleka xwe bikin bi rehetî. Xeleka me wek me taybet e derbarî Hec Elî Omer Mille Elî ye ya ku sala 1912 ji dayik bûye û sala 1975 koça xwe yî dawî kiriye. Demek ev e 50 sal in derbas dibin li ser jiyana koçkirina dawî ya hêja Seyda Elî Omer Mille Elî. Êvara we bixêr temaşevanên hêja, êvarek bi xêr û xweşiyê be, êvara helbestê ye. Êvara got çîroka got peyvekê bi peyvekê em dest pê dikin, lê belê em li cem sînorê dil radiwestin. Îşev em ê li cem jiyana mirovekî rawestin ku ev berî zêdî 50 salî ye jiyana xwe ji dest daye. Lê berhemên wî, helbestên wî hîn zindî ne, ta bi roja îro jî li jiyanê digunjin. Dema ku em behsa zanyarên xwe dikin, yên kevin, bêguman em wê dewlemendiya kelepora xwe û çanda xwe yê toreyî didin xuyakirin, bê çendî ev miletê me, ev gelê me dewlemend e bi hemî zanyarên xwe, bi nivîskar û helbestvan û lêkolanvanên xwe ve. Dema ku em çêla Ehmedê Xanî dikin, Melayê Cezîrî, Feqê Teyran, Eliyê Herîdî, Mîr Celadet Bedirxan, her wekî dî jî di rexê me dî Rojavayê Kurdistanê, Seydayê Cegerxwîn, Tîrêj, Bêbuhar, Keleş û em bêjin Mela Elî Omer ew jî bêguman yanî hemî ev kesên ha îşev em karin ser jiyana vî mirovê dawî me got navê wî em li ser rawestin û em ê karibin serborên van kesên ku birin di jiyana me de û ev mirov taybetî Mela Elî an jî Hecî Elî Omer Mela Elî bêçendî comerdî û çendî camêr bû di jiyana xwe de di warê netewa xwe de di warê tore û çanda go da di warê helwestên xwe de yê mirovatî. Ez gelkî dirêj nakim ji ber gelek heval jî ji me re nivîsandin silav û rêz bo hemû kesên ku ji me re nivîsandinin êvara we bixêr Doktor Welat Rêber Mihemed Seydo Ebdulcebar bêguman dema ku em biaxivin em ê zanibin Pirsê we jî hebin em ê wa jî ber bi çav bistînin û em ê karibin ji hersî mevanên xwe yê ezîz re em ê bipirsin. Bêguman belkî hûn mamoste Heyder ana nabînin ez ana wî derxim ser şaşê ji ber ew diriya messenger derbas bûye programê. Wê demê em her çar li ser şaşê bin û em ê karibin pirsê xwe bi rehetî ji hevdû bikin. Ez ê mamoste Heyder derxim jor. Temam. Em ê dest bi cem mamoste Heyder bikin. Mamoste Heyder tê bîra te carekê tu bû mêvanê me. Min got, min got çima herêma me ya Cezîrê di wê dema xwe de gelek însanin rewşenbîr hatin holê, çima li herêma Efrînê kes nehatiye holê, herêma Kobanê te got na cem me jî li Efrînê însanin gelek henin bi edebê mijûl bûnin. Ez bawer im te dî wê demê de, di wê demê de belkî ev tişta berî 4-5 sala bû, te navê Mela Elî anî ziman. Îro ez dizanim ji biçûkanî vî mirovê hêja tu nas dike û dostaniya te û bavê wî, bavê te û ew li gel hev hebûn û gelek serborê wê ji te re gotin. Gelo çi tê bîra te di wê dema biçûkanî, dema ku te Mela Elî didît û çi bavê te ji te re digot di derbarî vî mirovê hêja? Fermo. Şev baş. Şev baş. Ma hemî diyara temaşevanan. Bi rastî wexta min rehmetî Şêx Elî nas kir di rêya bavê min re bîm û ez zarok bîm temenê min 12 sal bîm. Şêx Elî rehmetî wê di wê wextê de bîroa sulh li Efrînê hebî. Di wê wextê de kar dikir, karê rewşa sêfîl, muameletên rewşa sêfîl û ê rewşên enqarat ba tê de dixebitî. Bîroa wî hebî, bavê min çû bîra wî, ez jî bêra bîm. Di wê derê min nas kir, min re tê bîra min re got here destê apê xwe Şêx Elî. û em nişt wê çaxê min nas kir, ez çû bîm. Bavê min digot her te hat her bîra wî her cem wî lê ez zarok bûm jê fedê dikira pir nezan ez çûm derê lê ez zanim bîra wî heya niha wextê em ber dikir bîra wî tê ber çavê min. Du jûre bûn du ûde bûn û da a wî bûn û yek jî di wê demê de parêzerê rehmetî bî berî çend sala rehmetî bî Memû Mihemed Menan Şêx İsmaîl Zada her wa çarşemê diçû Efrîn bîroa xwe li cem bîroa tev bîroa Şêx Elî bî. Di wê evê re min nas kir û bavê min her da biçûya Efrîn li êkê ew bidîta biçûya cem wî û ew ê ji me re xeber dan yani derîna wî û pak bavê me xeber dan însanekî jêhatî bî însanekî heqanî bî digot yani ew rewşên pak ji dest bavê xwe girtin bi vî tunî me ew nas kir û paşê di salên piştî çû rehmetê salên nodî da kurekî wî hebî rehmetî bî ew jî berî çend sala parêzer ji bo navê wî Cemal bî. Li Helebê em pêrgî ev hatin behsa destnivîsên wî kirin û Ji min xwest ke ez karibim ji tîpên erebî wergerînim ê latînî. Min jî got ez ê bikim ka ji min re bîne û ez nizam çi bî ka nedîn çû bî se ez nizam me ji carek ne hev di nedîn. Bes piştî wê mamoste belê piştî wê kesekî berhemî wergerandin ji tîpên erebî wergerandin tîpên latînî. Na na soz me soz wanekî danî min û Cemal rehmetî ba. Lê paşê tu derê Cemal hat ez nizanim hatin nedî û ji re nehatin. Tamam spas gelekî ez ê herim cem hevalê xwe Doktor Mamoste Salah. Mamoste Salah tu wek rewşenbîrekî Yani bêguman wê hay te gelekî ji Seyda hebû. Lê eger em bigerin qonaxên ku tê jiyan bûbû Seyda. Ji alî eger em bêjin civakî, siyasî bînin ziman. Rewşa wî agahdariyê te li ser hêja Mela Elî çi bû? Spasiya te dikim û spasiya hemû mîvanê te û hemû temaşevanên hêja dikim. Bi rastî jî ciyana Mila Emer ciyaneke zengîn bû û di demeke de hat destpêkê ciyana xwe de berî salê 1946 di bin de digergeriya Fransîza du hêz di civaka me Efrînî de bi kar dihatin. Hêzê yekê hêzê Axlero. Hundir deverê Efrînê û hêzê didiyê hêzê oldar o. Kesên oldar û dîndarê îslamî. Bi rastî jî di vir de Milla Elî wek mewqifê helwesteke siyasî di salê 1931 de gavê tevgera Mirîdo di hundir Efrînê de dest pê kir. Milla heta 1936 wextê dest bi karê dijî Fransî kir. Milla Elî di wî şerî de navbera Oxlero û navbera Murîdo li kêlek Oxlero sikinî lê bi nêrîneke netewî. Ev jî pirseke mezin di jiyana Milla Emer de çima ew helwest di wê demê de stat bi rastî jî em tîskê ber biskinin em ê zanibin ino Milla Elî nêrîneke wî dûr û kûr hebû ji ber ku zanî tevgera Murîdo xotî tê vedon ji terefê Tirkiyê de ji bo hundirê Efrînê li hev xin û wek dextek li ser Fransiya çêkin li hemberî Lîwa İskenderon ji Tirko re berdin û hîn projeyek jî hebû Efrîn jî tevî Tirkiyê kir. Milla Elî bû hêşê xwe netewî zanîbû ev proje li dijî Efrînê ya dijî civaka me li hundir Efrînê tê avakirin. Ji ber vê jî hev helwest stand dijî Murîdo û di helbestek xwe de xweş û li ser vê meselê mijarê dibê çi. Navê helbestê bendên me yê kurmanca. Dibê xelk û alem jî dinalin ji zulma we Murîda. Murîd jî etbaê li herekê Murîd e. Li Kurd Li Kurdaxê wan ar dada bi ser hev kul û derda. Bû 17 sal pir însan hatin kuştin ji me Kurdan. Çima mal şewitandin bûne wêran, çi me kir hev çi bela ye. Hew xizmê me Kurda ye ku aqil te bada ye. Ne tê bîrê we Kurdistan. Ev e gotinê min li Elî. Ev helbesta berî vê bi 70-80 salî weke inî li ser rewşê me yên ha dem dikî. Dibê ne tê bîra we Kurdistan. Kirin çi halî wan Tirkan. Xêr kirin, xera kirin wan merdan. Guh bidin şoreşê dostan. Ta Şêx Seîdê birader, ta xwendinê me Şêx Seîd girîng Şêx Seîd bidar da bidar da vekir kê xwendinê me rakir kê welatê me xera kir hîlanî ji nav mêrayê mêrayê yani îmarata kanî namûs kanî xîret kanî welat kanî millet heva mewqifê yekîn siyasî ez kanim bi li ber biskinim mewqifekî baş bû dijî mirîdo û tevgerê mirîdo di hundir Efrînê bû. Mewqifê didiyê siyasî mewqif ji Fransî ye. Bi rastî jî destpêkê yani me tê guman Milla Elî li kêlek Fransî lê Fransî şekilî dijî mirîdo lê tê tê xuya kirin şerê Fransî jî dû wê re kir ew mewqifê wî di destpêka ciyana wê siyasî de mewqifkî ji bo parastina civaka Efrînê bû. Di dû re ew mewqifê Fransîna di Îd Cela de salê 1947 de mew helbesteke bi navê Îd Cela li serê Efrînê ew helbest xwend û dijî Fransîna û kêfxweşiya xwe da xuya kirin ji bo derketina Fransiya ji welatê Efrînê jî û ji Sûriyê jî. Ew helbest bi zimanê Erebî bû mamoste Xennan. Na helbest bi Kurdî bû û mamoste jî Heyder ez nizanim di pirtûkê wî xwe mamoste Heyder yek jê wergerandî tîpê Erebî tîpê Kurdî. û ev ê didiyê Mewlî jî Doktor Mihemed Ebdu Elî wergerandî tîpê di pirtûkê wî çapkirî hene. Belkî mamoste Heyder li ser ew destnivîsê ku hin dabûne pirtûkek tişiyê li ser wê bawer dikim belkî mamoste Celal ji min re tir zanê. Ev mewqif jî hat xuyakirin ino Milla Elî kêlek civaka xwe siyasî civaka xwe Efrînî sikînî dijî Murîdo lê gava hilbijartin li piştê wî bi Fransîn û li welatê xwe xeyarê wî ew bû li dijî Fransîno û di wê mehrecanê de di wê festivalê di hundir Efrîn de 1947 de û 7 Nîsanê helbesteke xwe bi navê Îd Cela îlxa kir. Hin bi navê Xuşxana Îd Cela. Taban helbest dilê de ez karim hin ewa jê bixwînim. Belê bixwîn baş. Aferin ey milletê pir serfiraz we welatê Sûrî kir ber miraz. 27 sal in ji zulma ecnebî rojeke kes bê welatî şa nebû. Taban ez ê dokim. Çaxa İbrahim Henana hate der hurriyet îlan kir wî sereser. Tevna di sê nimûne ji helbestê wî xweşxana Eid xweşxana Eid dikire. Mewqifê wî şişiyê di dawiya ciyana xwe de ji tevgera Kurdî. Pirsine ne mamoste Milla Elî û tevgera me siyasî bi çi rengî bû? Bi rastî Milla Elî tim û tim di ciyana xwe de bi rengekî serbixwe kar dikir. Ti cara di xwe de nedî wê bikeve bin kontrola ti hêzan, çi oldar bin, çi sofî bin, çi siyasetmedar bin. Yani em zanin tevgera murîda tevgereke neqişbendî bû, lê ti cara xwe di nav wan de nedidî û di warê siyasî de jî piştgirtiya tevgera Kurdî bû di 1972 de wek di kurteciyana wî de di destpêkê pirtûkê de tê xuyakirin. Xwe tercîh întixabatên hilbijartinên hundir Efrînê de ji desthilatiya Efrînê û 1973 ofîsa xwe mekteba xwe li hundir Efrînê bû bingeheke ji piştgirtiya lîsta niwabên Kurd ê ku herin hilbijartinê ji bo meclis şe'bi Sûrî di wê demê de. Bi ev sê mewqif ez dibînim yani bi kurtî ji me re didê xuyakirin çi mewqif siyasî Milla Elî di jiyana xwe de standî û helwestên wî bi çi rengî bûn û li kîjan alî diçîn. Taban kanim bi fere fere li ber vê deng kir lê ez bêm demê min jî demê te jî û demê me jî pir Belê ez vê pirsê tenê bikim. Ew peywendiyê wî bi Musa Anter hebû û her du jî peywendiyên wan bi Doktor Nûrî Dêrsimî hebûn û behsa kêşa Kurdî di vî rengî dikirin ez bawerim tişkî wa jî heba. Gotinek taban belkî mamoste Celal ez ê wê cê re bênim serdaneke Musa Anter ji alî Kurdaxê hebû û ez bawer dikim bî mîvanê Milla Elî û bî alîkor gi derbazî dervakê. Ewa jî ez dê mamoste Celal re bêlim. Bi rengekî ferek berpirskinê lê têkiliyên wî jî hundir karê xwe siyasî de helbestê xwe de jî pir ji Şêx Seîdê Bêran bi kar tînê di helbestê xwe de. Selaheddîn el-Eyyûbî pir kar tînê. Yek ji şagirtên Şêx Seîdê Nûrsî bû. Hemû pirtûkê Şêx Seîdê Nûrsî bi Tirkî li ca ba wî bin, li pirtûkxana wî di hundir Efrînê de bû û yani danûstandinek wek tê gotin lê belge tune ne helbestên Cîgerxwîn jî û helbestên Mûsa Anter jî û helbestên Nûjen di wê demê di wextê dest pê kir Milla Elî jê hojê hebû û li ber diskirî jî. Ev gelek belê gelek spas mamosta Selah. Ez ê herim cem mamosta Celal. Mamosta Celal yani wek em dizanin rehmetî dema ku ji dayik bûye ji şerê cîhanê yê pêşî û paşre dema Frensiya û paşre şerê cîhanê yê duwa paşre yekîtiya di navbera Misir û Sûriya yani di gelek stasyonên mezin derbas bûyî jiyana wî. Gelo bandora va hemî tişta li ser malbata wî çi bû? Bi çi rengî hûn wek zarokê vî seydayê hêja çawa jiyana we çawa derbas dibû di wê demê de? Kerem bik. Şevbaş. Şevbaş. Ji te re jî û ji mîvana û temaşanên me û hêja re û gelek spas ji vê mijarê re. Wêsî me. Ez karim bêjim Milla Elî ji dayik bû wek te kerem kirî 1912 bû li gundê Dûdê bû li em dibên meydana meydana ji xwe heft gundine gundek ji wê heft nayê. Piştî tevgerê Mûrîda derket teqrîben di 1931 de çû gundek din navê wî gundî Bêkê ye. Gundî Bêkê ew cihê tewrî bilind di herêma Efrînê de ye. Bilindbûn ser çiya wê gelekî bilind e. Ew gund jî bi xwe wekî dibê cihê malbata Şêx İsmaîl Zade bû di wê gunê de Silta. Ê hukm dikir herêma Efrînê ew malbet mala Şêx Ismaîl Zedewî û gelek niwab jê derketin û siyasî bûn û wekî dibe ew. Bi tewbî xwendinê xwe kir li gundê Hec Xelîl li cem Hec Ibrahîm kir destpêkê yanî kir û piştî wê jî gelek jê razî bû û ji xwe re didît wek qudwe mesel ji xwe re didît Hec Ibrahîm û ew jî gelek jê hez dikir û dû wê re dest bi xwendinê û xwendinê zaroka kir. Ew di wê deverî lê gelek wekî divê zarok bi xwendin dan tevî bi şeklekî wekî divê tetawuî bû ne pera dere. Xwebexş xwebexş bû belê. Ew adin piştî li wê gundî rûnişt dûra çû merkeza nahî Bilbilê li Bilbilê bû wekî divê موظف bû di Dayret Ehwal Medeniyê de di katib nüfûsê de. Di erê di wir de bû û hin karê xwe jî dikir. Ber wê re jî wekî dibê haj wekî dibê îmam û xitba îniyê li camiya Bilbilê dikir. Salê 53 hat Efrînê. 53 hat Efrînê li Efrînê dijî. Tabî ew cî guhartin pê re çêbû û tesîratin pê re çêbû bêtir alem nas kir, bêtir eleqetit xwe fere bû. Bi wicayet di herêwê re ê Kurdaxê û gelek wekî dibe kar û bar kir. Ez bi wekî dibe bi kurtî ez dibêjim. Tiştê wekî dibe estasyonên hene di jiyana wî de gelekî esasî bû. Taban jê hinek mamosta Salah wekî dibe ew lê çêkir. Wekî dibe hinek behs ez ê bes ez ê temam bikim. Berîgiya tiştê kiriye Berê em vê gotina bêjin sê taybetên wî hebîn. Sê tiştên wî hebîn. Yek jê mirovek netewî bî raman û der û a din welatparêz bî û a sê jî mirovî bî yanî Sankî mirov xêr û xêrxwaz bî. Xêrxwaz bî. Bi xwe mu'tedil bî. Şexsî wî ke şexs ke însan yanî ke însan wekî dibe serbixwe bî û mu'tedil bî yanî. Yanî ney mutenewir bî. Roşenbîrî dema xwe de bî. Roşenbîrek bî di dema xwe de. Û zane bî û gelek çalakvan bî di civakî Kurdî de. Ew civakî Efrînî de. Ew civakî Çiya Kirmanc de. Yani gelek bi wê bêtir hat naskirin. Ez dikarim bêjim. Bandor bandora wî li ser jiyana we wek malbatê zarokê wî jina wî yani çendî dûrî malê diket ji bo meselê Kurdî ji bo meselê toreyî ji bo meselê olî. Heta heya roja wefata wî heta roja wefata wî tabî yani em yani wexta wefat kirî ez 20 salî bûm. Belê. Tabî me nedidît yani il malê. Ebeden me nedîtin malê. Govîl malê bê hinek li cem me ne. Yani mîvanên me hene, mişkilok heye, tiştin hene. Yani bi tenê me nedîtiye. Û se me bi tenê bidîta jî ya dixwend ya gul exbara dina û cewî di îzaa mufaddal hebîn. Yek jî BBC bî û dî Sewt el Arab bî. Vê vê di îzaa guhdar dikir. Û neşata exbar bî. Sibê jî û nîro jî û hîvar jî. Yani ev tim heye. Kesek ji we zarokê wî wek wî hatiye yani wilo müteessir pê bandora wî hebû. Ser va wek kurê. Em bibên em lê hatine giştik em lê nehatine na. Bes her yek tiştin jê birine bi şeklekî am wekî dibê. Meselê netewî. Çawa min fêm nekir. Got meselê netewî yani hûn bandora wî ser we got hûn însan welatperwer derketin. Erê, ji vê alî de em tev de yani tesîratî wî hebîn tabî. Ji hezkirin yani ji xwendinê hez dikir hev yek mesela du kurê wî sê kurê wî Ewropa dixwendin. Li derveyî Sûriyê dixwendin. Ji xwendinê gelekî hez dikir çi wekî dibe keç bin çi ew yanî ney mutezemmît bû. Ev yek o di du jî malbata me tev de ez karim te re bêjim yekî behsî tune bû. Ev gelekî muhim û mesela olî ne yekî behsî ye. A siye jî tabî ew şuur qewmî bi me gişa re hebû û ji destpêkê de yanî wekî dibe em mezin kirin û em terbiya kirin ser wekî dibe me bedê ew pê îmanê xwe pê danî. Yani ev tişt hebû yani taban her yek me gor xwe me yani me gelek me tişt jê birin yani me tişt jê birin em pê muteesir bî. ولذلك yani em zorê wî em tev yani wekî dibe em tikanê ji me re bêjin malbatî wî tev do muarid bin. Yani muarid bin ne bes rejîma Beas ji ey rejîm bik wekî dibe govî اعتماد ke ser istibdadê û ser diktatoriyetê û ser neheqiyê û dera. A din meselê Kurd meselê şuurî netewî ew meselê kim em mina xwe da em bûn em ketin partîtî û em mekarê kurdîtiyê kirî û bi zimanê xwe û tiştê xwe û derê xwe. Lê êdin tiştê esasî li cem min heye tiştên hene ne heta ne zelal e jî li cem yani cem xelkê me û miletê me. Meselê wî wek Selah Kerem kirî meselê tevgerê mirîdiya tobî ew mewqifek bû meselê adin wexta Musa Enter di salî şêstî de piştî hat sirgûn bû xwest derbazî Sûriyê bibe. Fe derbazî Sûriyê bû di rê şiyê re û Qermîtliq re du gund hene li ser hidûdin Di rê wê her du gundan re ser wî sînorê derbas kirin û teslîm bavê min kirin. Bavê min çû anî ji wê deverê û çû teslîmî cem xwe mîvan rojekê du roja ma û bir cem Doktor Nûrî Dêrsimî teslîmê wî kir. Erê teslîmî kir û tabî tîkiliyên xwe û gelek hebîn bi Doktor Nûrî Dêrsimî re. Wexta govî wefat kirî Nûrî Dêrsimî di AB 73 de Tabî ê tebîn kirî û gotin kirî bavê min bû ser Yani bavê te telqîna doktor ne telqîn ne telqîn gotinek yani ne telqîn bi mana telqîn bi tabekî ew şeklî dînî bî na bixa gotinek ser Kurd û Kurdistanê bî û ser dewra wî bî û rola wî bî û jiyana wî bî û tiştê yani şexsiya Nûrî Dêrsimî û bi şeklekî wekî dibe mubaşer xêr var ser ew bê heta gelek yani heta mesela cem strovaneke Cemîl Horo stranek ser Nûrî Dêrsimî derxist heta behsê vê meselê dike yani yani ev tişt kir ser Nûrî Dêrsimî. Azin Beş mamoste can. A Musa Anter wexta hatiye ew wê çayê kirasek wî hebû helbestvanên wî hebû bi navî Birîna Reş. Birîna Reş, okey. Birîna Reş ew kiras dayê û li cem wî bî heyiye û li cem wî bî jî. Taban min li cem wî bî heta demekê pişt re dostekî min û hevalkî me Musa Zexûranî ji me yani reca kir elle bistîne ji min û bibê cem xwe berî teqrîben bi 25 sal 30 salî li Helebê. Belê. Musa jî Adin piştî 56 û piştî Cemal Abdulnasir hinkî wekî dibe û bi nav û deng bû tabî hinkî pê mucebî wî jî û şikrê quwetlî jî. Gava ew yekbû navberê Sûrî û Misrê çêbî Berqiya bi navê xwe şexsî şand ji her du seroka re. Hem Cemal Abdulnasir hem Şikrî Quwetlî pê pîrozbayî yekbûnê Sûrî û Misrê dike. Tabî ew bersîvê wê berqiyê hat vegerî ji her du hem ji Cemal Abdulnasir hem ji Şikrî Quwetlî vegeriya û me bi xwe xwend yanî me bi çav dîtî ne min bîstiye me bi xwe dît yanî. Bes Naverota wê çi bû mamoste Celal? Ha? Naveroka wê bersiva got ji Şêx Elî re hat çi bû? Ew teqdîr û şikr û teqdîr ji nameyê te re ew ji ewatifa te re vê manê ha. Bersîv bi şeklî bû. Bi Erebî bi Erebî cumlok didik bîra min de neşkuru ala atifikum sadiqa û nebîle vê mane yanî. Di vê siyaqê de hatibû şalî dixet. A din di 66 de çû di 66 de vê gotinekê nibêjin 66 de çû Qudsê. Çû Mescid el Aqsa Camî Aqsa û çû Kinîstil Qiyamê jî. Û bi xwe re du sûret anîn. Yek ê Camî Aqsa û a dudê yek a Kenîsetul Qiyamê anîn bi hundir ve û da ku me mecar digot û da mîvana di wê hundirî de eleqand. Her du him kenîse hem camî di re xev dida ser dîwar. Di wê demê derfet hebû yek bi here Qudsê û vegere rast e. Erê evo berî 67. 66 çû. 65 66 çû teqrîben. Rast. Adin di heftê dê de Xareşahan îdara mehelliyê ew hilbijartin hilbijartinekê piştî hatinê Hafiz Esed çê kir û Xareşahan bi tabî derneket. Beyneme di heftê û sisiya de di heftê û siya de ew qayma partiye bi navê qayma Rîfî li Îtîlafiyê Govî ceme Mihemed Menan Muhamî ew Xareşahan de bî û Kemal Ebdî bî û Zayed Emîn Şêx Gulîn bî. Vê Rola bavê qayma bavê min wekî dibe xwe sexiran ji wê qaîmê re û çalakvan bî ji wê qaîmê re ji wê hilbijartin ji bo derkevin. Ez ê belkî tê bîra Mamoste Heyder jî ew jî dihat ew hinek tiştên îdarî hebîn ji bo nava dera ji bo heqê taswîtê yanî hene taswît kirin. Wê çaxa ew hilbijartina yekî bî li Sûriyê ji bo berlemanê. Di 73 de ew jî teqrîben payîzê bi derna bî bahar bî wela nayê bîra min bixwe. Adin di 73 de di herba Tişrînê de xusûsî çû Şamê çû Şamê û ji masadirin ew zanê ez nizim ji ku anîne navê birîndarê me û Kurd li Efrînê û id hatine kuştin tevî bi xwe re lîstek çêkir û anî. Bi şeklekî wekî dibe bi tenê çû Şamê got. A di senewiya Efrîn li Efrînê medrese ew mekteb tune bû li senewiya Efrînê di xemsîna de de tabî konîn di sê derveçûn Helebê û Şamê ji bo karibin senewiyakê li Efrînê çêkin. Çêkirin heta fer'ê ilmî ê bakalorya jî tê de tune bû. Bes edebî bû. A din herî muhim komelak xeyrê çêkir bi navê Cemiyel İslamî lil Birri wel İhsan di salî 59 de di 21 Azarê de roja Newrozê de di roja Newrozê de tesîs kir û kiraset çêkir û bi xwe Emîn Sirbî ji wê komelê re. Ew derfet hebû ew derfet dabûnê ku cemiyakê vê bi vî rengî. Erê erê muraxas bî. Bi xwe cemiyê muraxas bî ji Wezaret Şuun İctimaî wel Emel. Muraxas bî heyanî Hafiz Esed hat heftê 72 yan di wê çana de ew jî û Nadê Efrîn jî her du tişt li Efrînê hebûn. Tabii her du jî muraxas bûn bi qerar emnî û qerarekî resmî ji Wezaret hel kirin ev her du yek cemiyê û din Nadê Efrîn Nadê. Tabii armanca wê cemiyê çi bû wê komelê çi bû armanca wê çi bû? Ew komele xizmetê fuqara bikin, eytama bikin, xwendinê bixwînin, musaade dan yanî wekî bi seda aîle hebûn ew wekî alîkarî wan dikirin, sewan bi rê pera maaş yanî muheded bin, aîletin hebûn û zayid ew mod eynî zeyt bê, genim bê, nîsk bê, şekir bê, ard bê, çi bê ew didan wan. Teqrîben ev cemiyê nîzîkî 10 11 sal ma û bavê tê de neşîd û bê teberuat ne ji dewlemendê me il çoyî kurmên wekî bê teberuat ne ji wan kom dikirin û hîn demê mektebê eytama li Ezazê dikirin. Bi hukm li Efrînê venekirin li Ezazê vekiribûn. Li herêma Ezazê nisbak ji wê didan wê medresê jî. Tabii nisbetek heve. Ez ê carek di vegerim cem te mamoste Celal. Ez ê ana herim cem mamoste Heyder. Min kî ser kurtejiyana wî ya toreyî û çandeyî jî biaxivin. Mamoste Heyder ez pêşî te bînim ser ekranê. Tamam. Mamoste Heyder tu wek mirovekî lêkolînvan te gelekî li ser berhemî rawestiyayê te dîtiye got tesewuf di hundirê helbestê wî de henin. Gelo bandora kî li Seydayê Şêx Elî hatî kirin û ew şêweyê avakirina helbesta wî nêzîkî şêweyê kî ji wa kesên kevnarên me yê tore û çanda kurdî de mijûl dibin nêzîkî kî ji wa yê? Kebik. Yani bi xwe pirs wextek dirêj jê re dirê lê ez hema bi kurtî hema bêjim. Belê. Berî em derbaz şêweyê helbesta wî bibin. Bandora kê ser hevî tune bî. Naveroka helbesta wî helbestê wî bi piraniya da tê xuyakirin ji çanda sofinîzmê dimêje. Pir carana pir helbestê wî zîmbûnên sofinîzmê bi kar tînê. Weke çi? Wek dîlberê, yarê, jinê û bi piranî pirtir jî teyr, bilbil. Bilbil jî yan teyr jî di çanda sofinîzmê de zîmbola lêgerîna zanînê ye. Belê. Wextê va rehmetî Şêx Elî va zîmbolê bi kar tînê. Demek tê xuyakirin berê wî ber zanînê ye. Berê wî bikê civaka xwe ber zanînê bidê. Ev mebest ji bikaranîna zîmbola teyr bilbil di helbestên xwe de helbestên xwe de dibê bixwîn bilbil fêrên bilbil. Dixwînim wekî bilbil li nav bax û gulistana. Binal ey bilbilê şeyda binal. Yani di helbestekê de sê çar car dubara dike bilbil. Ev jî hewesa rehmetî Şêx Elî a ber bi zanînê de dide xuyakirin. Dide xuyakirin ku ewî çavê wî tim li zanînê bî û dixwast civaka xwe jî ber zanînê bide. Nayê were çû wek çegerxwîn bang li civakê dike ku bixwînin. Ew mamoste tu girêdana wî bi gundê Bilbilê heye bi wa helbestê wî le na? Girêdana wî bi şek bi gelemperî cayê kurmên xwe heye. Belê. Çanda sofinîzmê şûnda helbesta wî pesna Xuda didê û pêxember yanî erebî de dibê medah nebewî. Belê. Û yek ji Berhemên wî mewlûda pêxember bi awayê helbestî nivîsandiye. Û li gel Xwedê daxive. Efû û gufranê ji Xwedê dixwaze. Di helbestên xwe de dibê ji dergehê te ez narim. Me af ke tobe gufranê. Înayet ke bi rehma xwe xelas ke min ji arê xwe. Ez dê xuyakirin çiqas ji Xwedê ve nêzîk bûye. Ji vê şûnda pesna civaka çûye te pirs kir ji bilbilê ve girêdayî bû. Min got bi çayê kurmêj ve girêdayî bû. Bi tevayî. Çima ji ber ku mamosteyan berî min jî anîn ziman katibê nifîsê bî ehwal medeniyê de dişxonî li Bilbilê û wexta veger wexta çû Efrîn dîsa wî karî da kar kir lê bi karekî serbixwe li Bilbilê karmend bî ê dewletê bî li Efrîn karê serbixwe bî karê Bîrokî taybet hebû. Belê. Ser çiyayê Kurmênc tevayî bê. Çiyayê Kurmênc. Te canê min şa kir. Çiyayê kurmanca te canê min şa kir. Va kul û derdê min te dewa kir. Bi nan xudanê bi nan xudanê xwe pir cam cûmerd e. Te cûmerdî li xelkê bela kir. Yani dikê cûmerd dikê eniya cûmerdiyê. Belê. Belê. Diwarê netewî bi gelemperî tiştekî hebû lo behsa Kurdistanê rewşa Kurda. Di dema de behsa Kurdistanê dikê hema yek bilez derbas bê. Me got ji zîmbolên sofonîzman pir tey bi kar tînê tey jî zîmbola ew e zîmbola lêgerîna zanînê ji ber vê jî dixwast berê civaka xwe bide xwendinê. Wek çû ger xwîn dibû ger xwendin nebe kes nara pêş peyda dibin pir derd û êş. Seydayê Şêx Elî jî dibêje ser xwendinê hevalê delal Were here mektebê. Bixwîn, binivîsîn bi roj û şevê. Hemî mal û serwet bi qurbana te be. Bila navê te jî li cîhanê hebe. Bi vê xwendinê xelk û alem, xelk û alem biner li rûyê cîhanê çi hiştin eser. Yani xwendinê li pêş civakê şîrîn dike, tu dikanê tiştina civakê re bike, tu dikanê tişta ji alemê re bike, çû alem dinyayê xelkê dinyayê bi xwendinê gihîştine pileyên bilind, tu jî dikanê ew bike. Bi wan dînê. Ser tevgera murîdan. Tevgera murîdan. Hareket el-Muridîn. Belê. Belê Mamoste Salah anî meydanê di helbesta wî de di cerişnê hereka murîdan û dibînê çi zirar çiqas zirar gand Çiyayê Kurmênc. Di helbestê xwe de ez li ba hevokê sekinîm. Ew çi bû? Dibêje çi agir berda Kurdahê. Çi agir berda Kurdahê. Ev huneriya vê pirsê Xwe pirs e. Lê ji warê pirsê derket, warê pirsê derketiye wateyan din hilkirine. Di dê xuyan ku vê tevgerê gelek zirar dane evê. Civaka çayê kurmên. Civak kir dubendî û kir gil hember hevdi biskirî. Di tenga tevgera murîdaran Xelkên cayê kurmên li hevden hevde sikîn û qurçina li me re sikîn û xwîn jî hat rijandin. Ji bo yani ji dêvla va tiştina yeka yek xwîn rijandin û kuştin û dubendî bê hevokek bû. Çi agir berda Kurdayê. Ev pirsên bi awayî şêweyê xwe nivîsandinê pirsin, lê wata xwe nepirsin, li bendan bersivê nemane. Pirs adeten pirs tê kirin li benda bersivê dimîne. Lê pirsên ê hunerî li benda bersivê namînin. Mêjiyê mirov dileqînin ku mirov bi xwe wa bersiv nabigere. Ev pirsên bi awayî li gel Ehmedê Xanî pir in di Mam Zînê de. Belê. Belê. Mamoste Heyder, Mamoste Înayet Dîko tiştekî derbarî tesewufê dibêje, bi erebî bixwînim. Gelo ka çendî tu bi vê gotinê razî ya na? Dibê اعتقد بان التصوف الشعري الكردي هو قديم وجاء من يك روحانية كردية قديمة تقدس الطبيعة والنور والحياة. اثنين تفاعل مع الطرق الصوفية الإسلامية عبر قرون طويلة. ثلاثة إبداعات شعر شعراء كرد صاغوه بلغة خاصة حتى أصبح مدرسة قائمة بذاتها. Belê. Yani Dî me got mecal jê re pir dibe Bê mijar bêguman wexta merakê çanda sufînîzmê de ba Şêx Elî bipelînê vekulînê ev tişta gê derbas dibin. Yani sufînîzma xwe ji civakê nêzîk bû. Ne civakê dûr bû. Ew ê gotinên Înayet rast in ez bêjim. Ji vê şûnda welatparwer bî. Mela Elî, Şêx Elî. Hev behsa kir. Welatperweriya wî jî di helbestên wî re diyar bê. Ne wela însan li ber Rûniştî û dem dikir Şêx Elî welatparêz Şêx Elî xwe nabê na Şêx Elî îro ne li ber ber me em lê bidarin. Tiştê li ber me wêjeya wî ye. Divê ramana wî em ji wêjeya wî derxînin. Ew ramana wî wek ku di wêjeya wî di helbestê wî de xuya ye ne bê welatperwerî bû. Hema yek ji zîmbolên welatperweriyê Şêx Seîd. Şêx Seîdê Şoreşa sala 1925 ane Şêx Seîdê Pîranî. û bi hovîtî hat kuştin ew şoreşa. Dibê di helbestê xwe de dibê kê Şêx Seîd bi dar kir. Kê Şêx Seîd bi dar kir. Dîsa ev pirsa ne li bersivê nagerê. Xandevan tê ve didê xwe li bersiva bigerê. Kê Şêx Seîd bi dar kir, kê welatê me xerab kir. Ev pirsên hana me got yani bi normal pirs li bersivê dikinê lê helbestvan van pirsna berdê meydanê û li bersivê naskinê dikê xandevan van xwe li bersiva bigere. Yani mêjiyê xandevan dilifînê. Bêguman. Bêguman. Ez ê niha werim ser pirsa te û bêjîn. Belê, fermo. Bandura bandura kê lê heye? Belê. Bi baweriya min Şêx Elî ji çanda sufînîzma erebî jî a İbn el-Farid, Muhiddîn İbn Erebî ji xwendina van nebê par bî. Yanî me got gelek zêmûrên çanda sufînîzmê pê re derbas bin. Ew jî serekê sufînîzma wî di wêjeya erebî û sufînîzmê de İbn el-Farid û Muhiddîn İbn Erebî. Her wiha helbestên wî dide xuyakirin ku ew ewî klasîkên Kurdan jî xwendibûn. Klasîkên me wek Elî Herîrî, Feqiyê Têran, Melayê Cizîrî û her wekî din û nemaze jî Ehmedê Xanî. Ji ber ku gelek bêjeyên wan helbestvanan di helbestên wî de dubare dibin. Gelek Wêje, gotin yani. Gelek bêjeyên wan wek mist, mist serxweş, mist, ya yaqût, cewher, ebrû hilal, ebrû qabê qewsen. Yani va tiştê va awayê hema gî gotinên helbestvanên klasîkên Kurd in. Didê xuyakirin ku wî klasîkên Kurd xwendibûn û hişyarê haya wî ji wan hebû. Xanî jî tînê bîra me. Xanî bi awakî yekser tînê bîra me. Wexta ku wê gotina wî bixwîne yekser Xanî tê ber çavê te. Dibêje rica dikim ji xwendevanê zana. Rica dikim ji xwendevanê zana ji vê xweşxana xweşxanê qusîrin wê hene ser ser dîwana xwe dibe ser helbestên xwe dibe. Ji vê xweşxanê qusîrin hene. Belê li vê xweşxanê xweşxanê qusîrin hene. Bi qelemê xwe rakin wê qusîrê. Û af kin eybên min. Ew ez li wirê. Anî berî 300 sal gotinî çi? Anî gotibî umîd ew e di ehlê irfan. Ew dê negirin li min çi herfan. Teşnî nekin wekî xeyûran, îslah bikin li min qusûran. Gelek nêzîk e bira. Na Şêx Şêx Elî nefs a xanî tînê bîra me. Bele. Demek di bin tesîra van de helbesta xwe nivîsandibî û şagirdekî jîr bî ê van helbesta klasîkan. Awayê helbesta wî awayê wî li ser kîtan wezna tirûza wî eroda wî li ser kîtan radibe ne li ser eroda erebî. Riya Kurdî. Helbestvanê klasîkê me li ser eroda erebî helbestê xwe danîne. Lê rehmetî Şêx Elî helbestê xwe li ser kîtan ristine. Kîtên helbestê wî ji dawiyê ji pêşiya dîwanê heta dawiyê di navbera 8 kîtan hetanî 16 kîtan in. Muhterem. Belê. Belê. Gelekî spas mamosta Heyder. Em ê herin her du hevalên dî. Hevalên hêja dîsa hûn bi xêr hatin. Mayka we min girt ji ber hevalekî nivîsandibû deng dengvedan heye. Maykê we her du ka girt ez hêvîdar im dema ku de mamosta Selah mayka xwe vekir ji bo ez pirsekê ji te bikim. Li vir jî heval Welat Mihemed bêje dest xweş mamosta Heyder Omer. Bêguman mamosta Heyder Omer gelek tiştên balkêş anîn ziman. Mamosta Salah wek goz te dinasim ji mêj ve Komela Xanî bi rastî karekî gelekî balkêş kir. Pirsek kulo bala min dikişîne çima we di wê demê de we guhdanek neda vî camêrî Mela Elî yani li berhemê hûn negeriyan we semînar derbarê heqê wî de hûn çênekir gelo we wî dereng nas kir an na yani çima ev kêmasî hebû kerem bik. Rastî jî mamoste bi rastî jî ev kêmasîk bû li ez û mamoste Celal em ê li hev di par vekin ji ber ku bi destnivîs bû li ba wan bû li ba mamoste Celal bû li ba Cemêl bû li ba lawê wî bûn. Têkiliyê me û mamoste Celal jî hebû. Me yek komisyet bi alîkariyê mamoste Celal jî li Şêx Maqsûd û li Eşrefiyê dura demekê me têkilî bi partiya re kir ku em şevbihêr kin bi alîkariya partiya bikin. Cumhurê xwe kesên xwe hûnin û em jî nivîskarê xwe û helbestvanê xwe hûnin. Di wê demê de pirtûkê pirtûkê min li Elî nehatibû çapkirin. Hemû tenê pirtûk destnivîs bû li ba mamoste Celal bû. Lê tiştê di bala me de li ser min li Elî bi rastî mewlîda dinivîsînê, medaih nebewiyê dinivîsînê, me ti carî jî nizanîbû di wê demê de mamoste Elî aliyên din, aliyên veşartî di helbestê wî de diyana wî de heye. Piraniya vê kêmasî jî berpirsyariya wê ez û mamoste Celal bi hev re em ê rakin. Mamoste Salah yani îro hûn tiştekî ji bo Efrînê dikin Act for Afrin. Gelo hûn hezir nakin yani ev rewşenbîrên ku ji Efrînê derketin û mîna Seydayê Mela Elî hûn xelatekê bi navî çê bikin hûn karibin dîsa yani bo heqê wî mafî winda nebe karibin tiştekî wilo sîmbolîsk ji bo wî pêk bînin. Eko mamoste kêmasiyek me Efrîniya heye bi rastî jî em tim li dervayê Efrînê heyirîne. Em tim xêrê me li derva Efrînê. Piraniya me pir nefikirîn ti cara di hundir Efrînê de ew sîmbolên me, ew nivîskarên me bi rastî tekrîm kin yan jî xelatekê bi navî wan çêkin. Ez nabînim min re ez şoş netim fêm kirin. Lê bi rastî jî tim û tim rewşenbîrê me, nivîskarê me yanê xelatin hene endamê wê temame ji Efrînê ne. Lê ti cara jî nefikirîn xelatekê bi nivîskarê Efrînî din. Ti cara nefikirîn meselen xelatekê bi helbestvanekê Efrînî din. Wek hûn ji te re bêjin nivîskar Nîdal Yûsif li Efrînê silovê min jê re hene. Wek bîlografya nivîskarê Kurd ê Efrînî 186 nov kum ser hev kir. 186 nov. Yani ez te carekê bi hev re zenkim helbestvanek hey novî xwe gundî ye. Sê dîwanê wî hene ez bawer dikim kesî pê nebîstî. 1980 gundî me pê bihîstiye berhemî hebûn. Yani wek nîmûne ez tînim pir kes hene kêmasî pir hene em heqê xwe de wek Efrînî em kêmasî pir heqê xwe de me kirî. Lê ez bêvî me ez ê bikim vê wek iqtirah pêşniyaz paşroja jî em ê bi alîkariya malbata Milla Elî em ê konibin ji bo helbestê klasîkî ji bo helbestê em konibin vê fikrê bikor. Gelekî baş. Ji ber zane mamoste Salah yani tu zane egem bêjin werin herêma Cezîrê yani ew helbestvanê me û yani kesên nivîskar torevanê me wek Seydayê Cegerxwîn wek Osman Sebrî hemû peykerê wa çêkirinin xelat bi navê wa çêkirinin yani wê wek bêjin mafekî tiştekî biçûk ji mafê wa yani didin xuya kirin. Ez hêvîdar im hûn ji vê meseleyê jî ji bîr nekin hege hunermendê we hebin karin peykerekî jêr çê bikin li cihekî li Efrînê li darxin. Yani ez zana herim cem kek Celal ji bo mezarê wî yani gora wî gelo gora wî li ku ye kek Celal ez ê berê xwe bidim te. Tu dixwazî tiştekî bêjî kek Salah berê zem Celal. Salah we got dengê te sekinî bû. Kerem bik. Mamoste Celal ê min. Ê Mamoste Celal pirs. Ê de baş ez ê Mamoste Celal pirs. Na na dubare bike ji min pirs nejimar konî dubare bike. Na min dixwest yanî gora wî li Efrînê mezarê wî Gelo we ti wilo rengekî ji rengê kevira lê çê kiriyê guhdayê yê ji bo bibe mezar ji bo hemî kesê rewşenbîr herin ser gora wî her salê gulekê bakek gulwazek gul deynin ser gora wî tiştekî wa di bala we nakşîne ew jî. Kenana mamoste Celal Kerem ka wê malumat ba wî Tabii tabii ez wekî bîranîna wekî bê wefata wî bû 50 sal derbas bî salê 75 da bî. Ev du car me gora wî guhart du cara. Ewil me çêkir Di piştî salekê teqrîben me ava kir. A din jî me nuh kir bi baştirîn yanî yanî bi kevir jî û tasmîm jî û tabî ser gura yekê jî û a duduwa jî çar bêt şeir hene bi kurdî ji nefs ji dîwana wî heye ji şeira wî heye. Her bijî. Gelekî xweş. Me nivîsandî heta niha heye. A dudî taban heta niha hazir e li mezara nîzîka tirba Nûrî Dêrsimî ye li Zêrata Hennê ne. Em jê re dibên Zêratê Henan li wir e. Tabî aîlê me teqrîben piranî xwe li wir ne. Ew gişt belkî ew yek. A dudu min dixwest ez tişkî bibêjim min heta me behs nekir. Ha kerem bike. Ew xatir jî di nav helbest helbest wanî wî de hebû bi navî xatir ser rehmetî Barzaniyê Nemir nivîsandibû nivîsandibû taban ji cî daye va û tê de gotiye yanî taban tê de gotiye Ketim bexto te Mille Elî Şîrîn canê min bi qurbanî. Can û rihê min gi fîdayê te qehremanê cîhanî. Miletê Kurd dêndarê te ye Mille Mistefa Barzanî. Xwedê zanê ne kes barê te yo serekê Kurdan e. Te belav kir li çar kûşa cîhan çar kûşê cîhanê nav û şanê me. Mille tu her hebê bi xweş li nav xûrtê û ciwanên me. Te can da miletê Kurda, te melhem da. Kul û derda. Te can û mal û milk berda ji bûyê miletê Kurda. Her bijî. Mamosta Celal stasyon herî giring di jiyana Mela Elî te gelek anîn ziman. Tiştekî dî wilo balkêş heye wilo dixwaze ji temaşevanan re bêje. Ber de gelek ciya hat guhertin, gelek ji gundekî çû gundekî û dawî li Efrînê piştê piştê Efrînê çû bajarên dî. Na li Efrînê ma heya kerem dike ji Efrînê ma ji 53 de heta 75 li Efrînê ma. Di wê karî de bî tabî cara wî ew di jiyana wî de ew Fayiq Axa hebî. Fayiq Axa ji malî Şêx Smaîl Zede ew naîb di berleman de 54 di ser derba bî naîb di berlemana Sûriyê de di salî 50 di sed salî derbas bûne. Ew îdara karî wî dikir û bi xwe jî ez nizanim mamoste Heyder bî Selah bî anî wî ew du xurfe du xurfe mektebê bavê min du xurfe xwe bî xurfakî wî bî xurfakî ew Fayiq Axa bî û birê wî pişt re bî muhamî Ustaz Mamo ew Mihemed Mennan. Belê. Ew jî her du çû rehmetî. Taban Fayiq Axa ew gelkî pê ew bû yanî wekî dibê dost û hevalkî ezîz bû ji wî re û ew ê xwe bawerî xwe pir pê danî û bi hev re wekî dibê wek bira bûn. Heva yek. A din tiştik hebû di bi hukm camî li Efrînê digirtin û li gunda digirtin xetibê wî bi kurdî bû, bi zimanî kurdî bû. Derex erebî de erê bi zimanî kurdî. Ji bo wê ji bo wê di sê derba ew îzaacat ji emniyê pê re çê dikirin. Di heva 260 û yanî ji zû de ev tişta çi heye. Gelek cara heta tewqîf kirin û heta îtîqal kirin di sê derba. Yanî bo çê nabe tu bi kurdî xitbê ew dersa dersa ew xitbê te bêje. Jêr go miletê me go miletê me bi erebî nizane ê çawa ez ê xitbê bidim û ez însankî dîndar im û ez dixwazim waaz û îrşad bikim û tiştî fêm nakin. Se bi erebî bêjim tiştî fêm nakin yanî keno tu dibêje bila netin camiyê. Yani ew bersîvî xwe bû. Yani hinkî gotinê wî ew helwestên wî wekî dibe yani yani bi quweta qenaetê xwe digotin yani ew muda were der tişt nebî yani te zanî disê derbo ket hepsê ji bo wî tiştî a din hev hev hepsê gelek car ere ere Efrînê ketî hepsê disê caro ji bo vê mesele kî bû sedema Hafız Esed wan Na berî Hafız Esed jî û dû Hafız Esed jî Di hukma Be'es de bû. A din min ê bigota qerarê emnî qerarê kuma efwan komela ew komele ê xeyrî cemî îslamî wexta hel kirine bi qerar emnî hel kirin. Gotin heval neşatatên wî netewî hene. Heval ne ji bo yani ne ji bo te zanî ew hecet hebî tabî ew jî û Nadî Efrîn jî her du Komele ew kirin. Baş e mamoste Menal pêwendiyên wî di gel ku mirovekî oldar bû, misilman bû, oldar bû lê têkiliyên wî bi xelkên Êzîdî, Kurdên me Êzîdî gelek hebû û digo bi Ermeniya jî peywendiyên wî baş bû. Gelo çi derbarî wê dikar bêjî? Ez karim bêjim cîranê me cîranî wî ye ê mektebê şarek tev du Ermen bûn. Ha? Tev du Ermen bûn. Yani erê li Efrînê. Tev du Ermen bûn ez nas dikim. Cîran û cê dost û heval ne yani. Yani ya muxrickî mesrehê heye mesela Wanês mendek bavî wî cîranê me bû. Wanês. Muxrickî mesrehê xerîcê İttihad Sovyetê wek guna İttihad Sovyetê bû. Û kurd bî û Harût hebî û Artîn hebî gelek hebîn cîranê me bû. Nefs di wê şari'ê de mektebê bavî min lê nefs hemû ew karê xwe Hesinkar bûn, der bûn, yani karin wan kî dikirin? Karin te zanî? Ver dost bûn. Çawa xelkê me Kurdî Êzîdî dinarî? Wala Kurdî Kurdî Êzîdî hebû yani. Yani bilmünasebe heta jin apê min Ermenî, eslê xwe Ermenî ye. Yani guna ew sürgün bûne li Tirkiye. Bû Müslüman. Bû Müslüman tamam zarok bûn hatin. Yani 10 salî bûn, 8 salî bûn, 10 salî bûn zarok bûn hatin di seferbirlikê de. Mirovên wê li Raqê derketin, min anîn ji Raqê anîn Ermenî û li Libnanê derketin û li Ermîniyê derketin. Her sê hatin yanî wekî gelekî kêfxweş bû û tu zanî pîrekê Ermeniya, pîrekê Ermeniyan yanî wekî dibe bê hicabe, bê dere, bê tişte û gelekî îhtîram kir û gotinek tenê yanî mutenewir bû, mutesamih bû. Yani ê yani ez karibim ne ê esrê xwe pişî esrê xwe de binisbê ke ke racul dîn ke millet te zanî yani mutenewir bû hev yek o dîn ji meselê tesiyîs dîn gelkî ji vê meselê aciz bû. Okay. Fikrê tesiyîs dîn yani gelkî jê aciz bû. Bra bra helbestek wî li ser Filistîniya heye. Erê ser ez evî bêjim ser Filistînê jî heye û bilmunasebe di guna ceme mala di solê çelî de 45 46 berê herba Filistînê 48 hereka ki li Sûriyê çêbû ji bo dema Filistîniya bike. Okay. Hec Henan hebû ji mala Şêx İsmail Zede ew jî wekî dibe bi vê karî rabî û bavê me mesulî vê tiştî bû sîlah kom dikirin û ji bo dema Filistîniya bikin di wekî dibêjin di şerê xwe bi İsraîl re. Berî İsraîlîn çêbû ev. Ev di wê hingî de 46 47 48 bû wê çaxê bû. Erê no na Filistînê 48 bes ez dibim berî 48 bû. û ala eserê wê silahna silah bi îtibar malê xwe kiribû mistewda ew jin bavê min pîrekî wê ê ewil hat kuştin bi wê silahekê ji wê silahna yanî zarokî pê dilîst û ew fişek tê dibû. Di dû re piş hat kuştin elmuhim hat De baş e mamoste Celal ez ê dîsa vegerim paş li cem te ez ê ana herim dîsa li cem mamoste Heyder bes berî wê gotinek Doktor Salah Heddo ew jî xelkê wê Efrînê tiştekî balkêş nivîsandibû ji bo Diyar Salah Danî mamoste Salah Henan te tiliya xwe bi awayekî rastî da ser birînê. Efrînî her tim li ser derve difikirin û afirînerên xwe piştguh dike. Silav bo cenabê te. Spas Doktor Saleh, silavê min û rêz te. Belê, li vir jî mamoste Celal Di vir de ez ê gotinekê bikim mamoste. Deqekê bes kerem Ustaz Celal yeddaa ceyş el-Enqaz 1949 واستشهد جدي فيها واستشهد جدي وقتها 1948 نزا كك تقو ماموستا حيدر من جا ماموستا حيدر بلا او تشتي خو بين برسات كريج ماموستا جلال او صلاح انه خير هایا وجه بین کوم بین هایا وجه بین. بله. کما خانی ما چما امنه کرد بپرسیدی. لا يعني مقوب چما وداوي كشف برسات از چما امنه کردن. اها کرد اولو نمازج کرد عفرینی خلكي خوش گیای حوشه تعالى. بله بله مخابل مخابل گیای حوشه تعالى. رامانا رحمتی شیخ علی و جلال هانی زمان تنکر تنگا ارمنیا را ازدیا را به گلمپری شیخ علی دان استانه خدا تولرانس بی. تولرانس متسامح بی نه متطرف بی نه متشدد بی. من خالق جبیر که هنری هنبساوی دا از من زمان کرم بک. کلاسیک ما نافن خان مالکات داوی هنبس دبوتن. نافن خان مالکات داوی دچسپاندن. ملا علی فلتش گوت او يجي گوتیه بوي قالبي نقدا ادبي كردي بيت التخلص. اها خوجه خلاص كان بوي مجبور شو انا نافذ. Ji bo helbestiya wî bimîne, belkî ji bo helbestiya wî bimîne, xelk dizanibe ev helbesta filan kes e. Ji bo nivisandin nebû. Çapkirin jî nebû. Hew helbesta yekê bi ser zimanan bigerê. Ji zimanekî ji yekî yekî her yekî ew bê di texellus navê wî wî dawiye da didê xuyakirin hev helbest a wî ye û ji hêla din ew helbestê diparêzê kes nikane pê hin rakê bibe a me. Helbestê diparêzin derê de. Ev jî ji bo bi bandora klasîkan rehmetî Şêx Elî Beyt Texellus bikar aniye. Mamosta Heyder li ser berhemê wî û naveroka wan û zimanê wî tu çawa dinirxîne? Gelo zimanê wî yê xwecihî bû yanî milî bû an jî na zimanekî kurdî resen bû hemî kes jê tê digihan? Zimanê wî dîsa ez ê bêm wek klasîkên me bêjeyên biyanî tê de hebûn. Erebî hebû yani. Erebî û Tirkî tê de hebûn. Ji ber her du ziman zanî ne ez barim zimanê erebî û Tirkî jî dizanî. Belê. Belê. Her ziman baş dizanîn tê de hebûn. Ev yeka li gor rehmetî Profesor Îzzeddîn Mustafa Resul dibêje dibê ev yeka ne kêmasî ne qusûrek e. Dibê ev yeka dewlemendiya çanda wan helbestvanan dê xuya kirin. Yani dê xuya kirin haya wan ji zimanan heye. Belê, kar nûha zimana tesfîr bikin. Belê. Heva wek bêjeyan. Lê şêweyê uslûbê nivisandinê gelekî hêsan bî, gotinên Kurd a hê çûye kurmê jî te re derbas bî. Mesela hema naka yek xwe bîra ma. Şûr. Belê. Şûr şûrê şûr an na. An şûr şûr. Şûr. Gotin yani. Ev ev li Efrînê û li Kobaniyê bi bi wateya dengkirinê bêjeyê tê gotin. Şor dike, belê belê. Şor dikirin. Kurd ji Kurdê Efrînê ji we dibin ê Kobanî ji wê gotin. Lê li Efrînê li Kurdayê wateyek xwe din heye. Ew çi ye? Ew jî xwarinek xoya xwe zêde bê. Ha şor e. Okay. Dibê ev xwarin şor e. Em jî dibê şor e. Yani şor, şor xoya zêde jî dide, dide. Hebîn, hebîn. Bêjeyên Kurd axê tê de hebîn. Lê bi gelemperî zimanê xwe hêsan bî. Yani wexta yek helbestê wî dixwînê bi rehetî tê çi qasa zanîna wî bi zimanê Kurdî kêm bê jî kanê tê bigînê fêm bikî. Belê. Mamosta we got min gazin ji kek Felah kir ez ê gazina ji te jî bikim. Yani ez zanim tu yek ji kesên ku xelata Seydayê Osman Sebrî damezirand. Di hizra we de heye ku rojekê hûn xelatekê bi navê Mela Elî jî damezirînin? Êdî xelata Osman Sebrî di damezrandina wê de me gotibî ev xelat ê ne ji bo Kurda bê yani em ê nedin Kurda. Belê ji bo kesên Em ê bidin biyaniyan. Ji ber wê jî me navê wê lêkirî xelata Osman Sebrî bo dostaniya gelan. Belê belê. Ê baş e. Lê Bê kerem bike. Lê bi rastî Em wek Komîta Xelata Osman Sebrî em 4-5 kes in. Û lêçûna wê ji kîs me ye. Ez ê dizanim belê. Saeta em lêçûna wê didin. Carekê dewra pêncî nizam a pêncî ya çendê bî li Ewropa ez tenê mam. Û ê hindik me re nikare jê bixwaze rewşa hindik tê xuyakirin. Erê gelkî lawaz e. Belê. Mecbûr me banga xwe li Hûşeng kir. Kurê wî. Hûşeng çi qas gerek e? Min got tu 500 ji me re bişê seyşê me bê temam bê. 500 euro. Na got çi qas e lê herê. Belê. Teke سر پێ رابی جامێ مە Bravo. Bijî. Ev cara yekê û van cara çûye salê çûnî meta hew siyasetmedar rewşenbîrê Derhawî ew navê wî çi min ji bîr kir. Nexeme. Doktorekî dostê min e li Swêd dimînê wî ji xwe berê çend şona ji me re şandin. Saeta we xweş. Bijî. Ne hewce em bi nav bikin lê di sicilê me de navê wî hin da navê lê em naxwazin zêde bi nav bikin. Belê belê. Destê we xweş. Ji ber vê jî yani îmkaniyatê qudratê endamên komîtê tine ne du xelata. Okay. Lê hinek din kanin bikin. Mesela Doktor Muhammed Zên û Enaya Elî Cafer xelatek bi navê Cemîl û Belê rast. Hinek jî kanin xelatiyonekî çêkin. Ne Bêje bêje mam bêje. Yani rahmetî hêjayê xelatek bi navê wî hebûye. Bêguman, bêguman. Wexta ew qa berhemê wê yî hêja heye, bêguman gerek hûn ev hizir cem we hebe, ev fikir cem we hebe. Baş e mamoste Heyder ez ê herim pirsê dawî ja ji we bikim, ez ê herim cem mamoste Selah. Mamoste Selah ez ê vê pirsê ji te bikim. Wek hezkerê çand û toreya Kurdî, berhemên Seyda bi çi rengî yanî me dengê mamoste Heyder kir, dixwazim tu jî wek mirovekî toreya Kurdî dişopîne û tu guhdarî wê dikî, tu çawa dinirxînî toreya wî an jî çanda wî an jî berhemên wî? Kerem bike. Bi rastî mamoste berhemên Milla Elî di beş in. Beşek olî ye wek her beşekî Kurdistanê bi yek reng, bi yek şêwe, bi yek helbest ji îtarê wê şêwê gelemperî dernakeve. Qet ti taybetmendiyek helbestê wî di warê olî de em qanin bibin tune. Lê beşê didiyê, beşê civakî û beşê siyasî û beşê eşqê kes li ser neskînî û pirs jî nehat kirin. Bi rastî jî durasî û 23 kîtên wî perçeyên wî di eşqê de jî hene. Em li ser neskînî ruhê klasîkiyeta ji dibistana klasîkî Kurdî şagirtekî wefî bû ji dibistana klasîka Kurdî. Bi karanîna gotinên Erebî, bi bandora Qur'anê û hedîs li ser helbestê, bi adabê nivîsandinê û dernekeve ji xetê klasîk, heta di warê eşqê de jî ez ê nimûne ji te re bixwînim. Bi rastî ez kanim bêjim Milla Elî bi Erebî El-Tilmîz el-Wefî lil-Medrese el-Klasîkîye el-Kurdîye bî çedar. Lê tenê hin taybetmendiyek wê Efrînî hebû di hin gotina de, di hin mijara de gotinên Efrînî taban wextê gerek meriv ser bisekine bi kar tîne di helbestê xwe de. Avakirina hevokê wî di derno de wek dengkirinê me di hundir mala de li Efrînê em çû deng dikin. Bi wî rengî hin hevokên xwe ava kirî. Lê bi rastî dawiya dawî jî her du pirtûkê wî û ew pirtûkê sisiyê destnivîsê Gundo bûye. Ew berhemê ku Mamoste Celal Şermilla Mistefa gotî ez bawer dikim di wir de bû. Lê ji dibistana klasîkê Kurd ê ku dest pê dike ji Feqîhê Teyran û Milê Cizîrî û Ehmedê Xanî ji wê sînorê û ji wê sincê derneketî Milla Elî. Belê. Mamoste Selah gotina te ya dawî der heqê vî Min bes dixwest ez sê gotina bikim li ser warê civakî cem Milla Elî bi çi rengî bû ez ê bi kurdî li ber biskirim. Banga wî ji bo xwendinê rastî bangekî sereke bû û di helbestên xwe de jî tim û tim dawa xwendinê dikir û di du helbest wî xweşxana mektebê. Bilmunasebê gotinê xweşxane xweşxane Milla Elî bi wek qesîde bi kar tîne. Ez nizim ev gotin ji ku hatî. Lê hemû helbestê xwe dibê xoşxane mektebê, qesîdetil medresê mesela. Ev ev musteleh cem Milla Elî tenê min dî, min din de nexwendî. Di sê helbeste de dawê xwendinê dike. Helbesta xwendin jî bi navê xwendevan wextê tu me jî pir nema li ser biskinim. Ê di diyê jî meselê nirînê Milla Elî ji jina re û bi çi rengî li jinê dinirî. Taban nirîneke gelekî giring e. Sufî bû. Dem hebû em ê li ser biskînin 23 meqta di dawiya dîwana wî de li eşq di dawiyê de xweşik dîsa jî Xezalê eşqê. Kek Salah min got ji bîr ne kesê sofî dilê wa tenik e. Erê. Bes hema ji dûr va mamoste ne ji nîzîk va. Hema ji dûr va eşqê wan germ e. Lê ji nîzîk de sor bin. Ê tiştê sisiyê ez konim korînim alîkariya fuqara û sêwiyê dindir Efrînê de. Ez ê bi serpêhatiyek biçûk bêjim. Milla Elî pir xwendevanê me dindir Efrînê de. Ji wan re bî alîkar û birin mektebê Ezozê rê sêwî ya şetren gerek sêwî bo lê Milla Elî kesên sêwî û ne sêwî ji ber xwendinê Efrînî ya bi rê dikir û dibir Ezozê ji vê ji bo alîkor û nefseke pir bi alîkoriyê Milla Elî xwendinê xwe ê orte vir bir medresê mutewesita li hundir Ezozê berdewam kirin. Çima mekteb ne li Efrînê bû ne çima çû Ezozê ev jî ez bawer dikim dibin bandora ansiriyetê û bin bandora naxwazin dibistanek li Efrînê bo te ava kirin. Ew cemîye û sazî li hundir Efrînê hat ava kirin. Lê navî xwe girêdayî bî mabêne Ezazê û Efrînê. Dibistana zarokên sêwî li Ezazê girêdayî bû vê cemîyê, ew cemîye jî hat hilweşandin. Tiştê çare te got ser têkliyê Milla Elî bi kesên din re Mesela zê nîmûnek biçûk bînim, pirtûkê wî ê giçop kirî çapxanek ermenî ye, ê piştgirtiya wî malî kirî erebkî şinî ye, bi xwe jî nivîskarkî kurdîkî şinî bû. Sê ew bi hev re vê projeyê de çapkirinê derket û tiştên din jî Milla Elî nîmûnek bû ji Îslam el-Wesatî re. û em bihêvîne ev Îslamê Wesatî ne di nav Ereba de jî xweş Kurda bira fêr bibin bi çi rengî Îslamete bi kor tê. Yek ji nîmûneyên mezin Milla Elî bû. We spasiya te dikim te vê derfeta da me ku em vê rengî li ser. We jî bêguman hevalê me Sedîq Şernexî siyasetmedarê me û nivîskar dibêje kesên wê demê hemî şagirtên Xanî û Cezîrî bûn, di wê demê de jî Cegerxwîn yek bû. Cegerxwîn yek bû. Bêguman yek ji wan bû bêguman gerek yek ji wan ba. Lê belê go berî go ez dest tişte berdim mamosta Selah. Yani serdema Seydayê Mela Elî wê demê hewar hebû, kovara hewar ya ku Mîr Celal Bedirxan derxist her wekî dijî ronahî. Gelo we di nav hewar negeriyayê belkî berhemên wî hebin, helbestên wî tê de hebin an na? Na. Şandî ev mesele. Bi rastî jî belkî me dikonim bêjim jî belkî bi yek yon di din nivîskarê bingeha wan Efrînî bû di hawarê de nivîsand. Ez bawer dikim helbestek Şewket Nasan bû lê belî xêrî wan tu kesî di hawar de tişt neşir nekir. Ez sedemek wê hebû. Girêdana Kurdaxê pir destpêkê 20 sala de wextê hawar hatî ava kir hezanesi Sûdî diyo de hîn di bin bandora girêdanê Tirkî bû. Yani hîn bi xwe em بعdî 20 sala em bi xwe hesîn em hatin aliyekî din. Bav û kalê me piştî demeke dirêj bi xwe hesînin hatin aliyeke din, dewleteke din. Hatin zimanekî nû, hatin aliyekî nû. Tiştê din jî hawar bi tîpê latînî dihatin nivîsandin. Û pirtûkxane û xwendevan di hundir Efrîniyê de pir jî wek tîpê Osmanî bi kar tînan. Ez bawer dikim ev jî pirsgirêk bû ku nikanîbûn tiştê xwe bigihînin hawarê û ew têkilî danûstandin tune bû ku tiştên xwe bigihînin hawarê. Ez bêvî me ev malûmatê min cuda bin wek ez dizanim ya yek ya du helbestin ya nirînin tenê di hundir hawarê de ji Kurdê me yê Efrînî ye. Belê dizanim Mela Elî bi zimanê Tirkî dizanîbû. Û dema ku herfên Osmanlî bûn latînî, wî xwe fêrî latînî jî kir. Yani wê demê bi latînî nivîsan newa. Û li nav hemê tîpên erebî hatin nivîsandin. Rast. Lê têkilî di mabênê ez hawar û nivîskarê me yê Efrînî pir jî tune bûn. Yek jê Milla Elî bû, yek jê Milla Îmaduddîn bû, ew jî ji Gemrûkê bû, wî jî pirtûkek wî heye di Medaîh Nebewî de, tenê di meselê olî de, ne wek Milla Elî. Ew jî 1949 pirtûkeke wî Doktor Mihemed Ebdû Elî ez bawer dikim ji tîpê Erebî û Osmanî wergerand. Kurdî li ba min heye. Spas mamosta Salah ez ê herim cem mamosta Celal bera gotina ya dawî jî em ê jê bibihîzin. Mamosta Celal got cem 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 ez ê pirsa xweş bikim vî rengî. Gelo berhemên wî an destnivîsên wî hîn li cem we henin nehatine çapkirin hûn hewldanê didin hemî tiştê ku hatî nivîsan tiştên winda jî bûn me bihîstin tiştên wî winda bûn an jî cem xelkê man we hewldan nedayî hûn bidin ser hev ev destnivîsê wî hûn çap bikin. Tabii ez karim bêjim dîwanek wî hebû di dawiya sala şêstî de hinda bû. Li Helebê hinda bû di baseyê ilmin baseyê de û gelek wekî divê muhawele kir lê geriya nikarî bidiya bi cih bikira. Piştî wê çawa bîra wî û çi cem wî malê hebî miswedde der ji nû de wekî divê piranî wê dîwanê hinekî wekî divê ji nû de nuh kir û bi destî kurê hevalê wî em jê re dibên Xoce Resûl Ew bi xwe jî hindamek bî di wê komelê de û di wê hemû çalakên bi hev re bîn û cîranê hev bîn û mirovê hev bîn û birê hev bîn. Bi destê û kurê wî niha li Berlînê taban zû de hatiye Silêman wî jê re dinivîsand. Ev yek. A din tiştê me kirî ez spasiya wekî dibe bi taybet ji Doktor Mihemed Ebdû Elî re dişînim bi navê malbetê tabi bi mubadara ji wî da bî yanî bê teklîf wî ew herfid wekî herfid erebî kir latînî kurdî latînî hev yek û spasiya dîsa taybet ji mamoste Heyder Omer re wî wekî dibêt lê vegerin çêkir wexta miswede bî û a sisiye jî nefs wekî dibe hew spasiya ji Doktor Beşar Mistefa a ji me re karî ev dîwana teb'a bikira berî vê bi salekê. Bravo. Ji me re wekî dibe çap kir dîsa li Berlînê û li ser hesabê xwe kir û gelek spas ji vana gişt dikara û ji id hazir re û dibîsin. Hev yek. Tiştê wî nema yanî hev ne. Me xwest em çapkirinek din çê bikin bi wekî dibê bi tenqîhek ne bi nerînek ne ew hinkî bilez bî rixmî gelkî exirî tabii sebebê teexîrê Salah behs kir û hinek hinek wekî dibê ew çekir ser malê min ekîdê we bê em ber bo mesûl berî her kesî em ber bo mesûl ne zaroyî wî û ew di diyo jî min şexsiyen 30 salî dema muhawele kir em vê karî bikin berî bi 30 salî gereke bihata. Em tê de feşilîn û me nikarî û soz jî nehatin jî. Saeta we xweş yanî wexta tiştekî. Tiştê me karî tiştê me karî di salê 2024 de me çap kir û me belav kir yanî. Her bijî her bijî zanê hema bi derengî jî were baştir got ticarî neye weko erebî. Wa me îtîzar dikin wekî dibêj hemû kes û berê her kesî em ji bavê xwe îtîzar dikin. Bêguman heqê ser we De baş e gelê camêra ez gelekî kêfxweş bûm îro re bû me re bûn gotin din mamoste Heyder ka mamoste Heyder di vê xelekê de yani me tiştekî mafê Seydayê Elî me ji bîr kiribe tu bînî ziman wê tiştekî baş. Gotina te ya dawî mamoste Heyder. Na na yani li gor xelekê xwe saet kirin li gor dema xelekê mafê wî tamam daye lê ez dixwazim behsa hawarê dixwazim bidim wê qonaxa wê wextê de wexta rehmetî Şêx Elî. Hüseyin Hüsnî Mukriyanî çapxana ji Almanya bir Sûrê li Helebê danî. Wê çapxaneyê tiştê min di hin jêderan de ser wê diye. Hüseyin Hüsnî Mukriyanî sê çar rojname çap kirin. Yani ne hema yani nisxak bi navekî tim bi sê çar nava tê de hebîn rojnama wî yek ji wan tê bîra min bi navê Diyarbekir bî. Belê. Yek rojnama. Lê nehatine dînin ka ew di ku dane. Giyayê Kurmên jî yek ji rojnama van. Ne. Nixtar din jî ez dixwazim bînim bîrê nizam belkî ez nizam min rind guh neda Salah kek Salah got çi gotina xaşxan. Xweşxane, xweşxana mektebê got. Xaşxane ne bi gotina mektebê tê bikaranîn. Xaşxane qesîde min got qesîde. Qesîde ye. Qesîde ye, okey. Qesîde heta Şeyh Elî de tê xuyakirin, rica dikim bi xwendevanê zana li vê li vê xaşxanê qusûrin wê hene. Ser qesîde gotina qesîde tê bikaranîn. Belê, belê. Elbet. Û spas ji we giyara. Spas bo te mamosta hêja Heyder û spas bo her du hevalên dî jî hevalê be Selah û her wekî dî jî Celal ku we tiştin baş anîn ziman. Lê berî ku ez xatir ji we bixwazim li vir hevalekî hêja heye navî Nîzar Nîzar Hemko silav û rêz bo wî tiştekî gelekî balkêş dibêje spas ji bo keda we ku we kesayetiyên girîng ji mêjowa wêjeya Kurdî Çiyayê Kurmanc bidin naskirin. Bi rastî yek care yekem care belkî ez bi helbestvanê Mele Elî dibihîzim. Demek kî baş bû me î şev me ev xelek ser Seydayê Mele Elî darxist û gelekî spasiya we teva dikim û spasiya hemî temaşevanên hêja dikim. Di gel go temaşevanên kesên guhdarî tore û çanda Kurdî bûn. Yani ew ne cemawerên adî bûn, hemî jî insanên nivîskar bûn, insanên hêja di warê tore û çanda Kurdî de bûn. Careke dî gelekî spas bo we teva û em karin bêjin şeva xweş û her bimînin di xweşiyê de. Bimînin di xêr û xweşiyê de spasiya te. Şev xweş. Bimînin di xêr û xweşiyê de.